Em weke Nûnertiya Encumena Niştîmanî Kurd li Sûriye, li Ewropa em hatine em hatine pişikdar bin di vê di vê seknaha de ji bo piştevanî ji gelê Kurd re li Kurdistana Başûr dijî wê dûrpêça guhana çê dibe li Kurd dijî Kurdistanê ji bo vê yekê Nûnertiya Ewropa ya Encumena Niştîmanî Kurd seranserî Ewropa hemû xwepêşîndan û watîsamata dirabê me tedamunen û hevkarî gelê me re gelê Kurdistana Başûr em hatine dengê xwe bigihînin miletê Ewropî rêxistinên mafê mirova em ji wa re bêjin miletê me miletê me jî weke hemû miletê cîhanê em dixwazin bijî di bin ala xwe de û em dengê xwe bigihîne wa û em namekê ya nwînertiya Ewropa em bigihîne vî miletê û berlemanê Ewropî ji bo vî karê gotê kirin li dijî Kurdistanê, li dijî referandomê, li dijî îrada û dengê melayînê miletê melayînê kesên bo derketin ser sindoqê întîxabata û gotin belê ji Kurdistanê re em dixwazin mafê me bê pêk anîn weke hemû mafa. Em wek kesayetînî Kurd em hatînî vê derê Brûksel pêşiya Berlemanê Ewropî ji bo em dengê xwe bigihînî her miletê cîhanê. Em Kurd aştî û azadîxwaz in. Em didê tirol û tirorîstên in. Em pêşgiriya birên xwe yî Kurd li Başûrê Kurdistanê dikîn. Em her û her ji we re dibêjî em amade nî çi bi xwîna xwe, çi bi canê xwe, çi bi malê xwe em de'm û alîkariya hewe bikîn. Rîsalek ya min heye ez xwaze erebî bêjim ez bigihînim hukamê Bexda. Îla hukam el Bexdad ellezîne yedde'ûne bil uxuwe el kurdîye el erebîye. Hazî hîye uxuwetukum elletî tedde'ûneha bihisarikum ala şe'bî Kurdistan we qet'u terîq emam el murda wel atfal likey yezhebu îla el meşafî we yetealecûn. Hazî hîye uxuwetukum elletî ted'ûneha tiqte'ûne القوت اليومي عن عامة الشعب. إذا كانت هذه هي أخوتكم أود أن أوضحه للشعب العربي إنما تعملون هذا وتضعون الحجج لتسترون على فسادكم ونهبكم لأموال الشعب العراقي والشعب الكردي.